تماشاوانên hêja serokê giştiyê MHP Dewlet Bahçeli ragihand ku divê şert û merc bêne berdestkirin ku Abdullah Öcalan di dema pêş de jî karibe alîkariya pêvajoyê bike. Bahçeli daye zanîn ku Tirkiye ya bêteror polîtîkaya dewletê ye. Piştî pesendbûna yasayê qonaqeke girîng birî ye. Serokê MHP ji rojnameya Türk Günê re axiviye gotiye avêtina pêngavên din yên ku di rapora hevbeş ya Komîsyona Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê de hatine û serrastkirina yasayan wê girîng bin. Pêwîst e şert û merc hebin ku Abdullah Öcalan di serdema pêş de jî karibe alîkariyê bide pêvajoyê ji ber ku wî bi banga aştî û civaka demokratîk weke rêberê avakar yê PKK roleke girîng di biryara hilweşandin û çekdanîna PKK de lîstiye. Bahçeli dibêje dibe ku li hundir û derve jî hinek hebin bixwazin fitne û fesadiyê derxin û pêvajoyê têk bidin divê xelk hişyar be. Dewlet Bahçeli dibêje jî ev ne yasayeke efûyê ye. Gotiye lêpirsîn û dozên ku li cem dozgeriyan dewam dikin û cezayên wergirtî wê weke xwe bimînin. Di wesfê sûc û biryara cezakirinê de tu guhertin çê nabin. Ev yasa tenê serrastkirîneke yasayî ya sînordar û bi şert e.